Navê Xwedê Dilovan silav li hemî Kurdistaniyên hêja. Mixabin rewş gelek cara mirovê neçar diket ku wekî dike vîdyoya çêket û bête ser şaşeyê. Bes mixabin rewşa me li Kurdistanê bi taybetî di rojên Newrozê de yanî 21ê vê heyvê û 22ê vê heyvê û heta ev rojî teqrîben. Yê ku mirov li kanalên televîzyonê û carna li medyaya civakî ji wekî ya Facebookê ewa de dibînît, gelek ji kes ji xelkê me pêgiriyê bi rênimaiya nakin û wê wa rênimaiya binpê dikin yê ku dibêjin ji malên xwe dernekevin. Nizanim çend sedem hene ji bo vê neguhdarbûna xelkî. Yanî yek ji wan ew e gelek caran mirov li şendeka dibîsîtin ku wekî muamireyekê ye, hema ji xwe ev mesele gelek tête mezinkirin, ne ewqas bi tirs e. Nizanim yanî xelk çawa hizir nake rojane yanî xwe xwe ne xapandineke yanî rojane behsa wê tête kirinê 500 kes li Îtalyayê mirin, 200 kes li Îranê mirin yanî çawa ez ez fam nakim ku çawa xelk divê ji wê bawer neke yanî ku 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 Rastî korona meseleyeka giring e. Evro min nûçeya de dixwînd Amerîkayê biryar daye ku ji bo sê wîlayetên xwe arteşê bînîte nav bajara ji bo ku rewş ji desta dernekevît. Ji ber çi? Amerîkayeka ku heta niha jî gelek ji wîlayetên wê razî razî bi desthelata hikûmet desthelateka bi navê hikûmetê nîne. Yanî yek ji sedemên wê ku li gelek wîlayetên Amerîkayê helgirtina çekan azad e, Ji ber vê yanî ku xelk naxwazît desthelata hikûmetê qebûl bike. Yanî ev yek ji bingehên siyasetê li Amerîkayê bûye gelek car e ji dema destpêkirina dewleta Amerîkayê heta vê gavê. Lê ewan biryar daye ku di sê wîlayetan de ez bawer dikim yek ji wan jî New York e ji ber ku rêjeya herî zêde ya tûjbûyên koronayê li Amerîkayê yanî New York e. Li Kurdistanê heta nuke elhemdulillah li gor amarê hatiye ragihandin tenê me 77 kes hene yê ku yê ku tûşî koronayê bûne, tûşî vê nexweşiya nekov 19 an korona koronayê ewa ku xelk navê koronayê dinasît. Gelek kes wê têne xapandin dibêjin ku ev tiştê Kurdistan dike yanî dernekeftina ji malê filan e. Dibêjin di Facebookê de jî min dîtiye meselen dibêjin ê me xizmekê min birayekê min ê li Almanya li Almanya xelk rehet têt û çît filan e hatin û çûn nehatiye qedexekirin nizanim çi. Çend sedem hene wekî ewa ku Serokwezîr Brîtanyayê got Ez bawer im yanî hindek ji siyasiyên wan mumkin e armancên diyên siyasî pê hebin. Ev 20 sal zêdetir e gelek li welatên gelek ji welatên Ewropayî biryara wê dixwazin yanî ji aliyê siyasî ve li parlemanên wan têne munaqişekirin ku meselen bo nimûne ez bêjim Pîremêr û pîrejinên wan ev in ku gelek westiyayî ne, çi karekî bi welatî nakin, çi berhemekê wa yê aborî niye. Tenê ew kesên ku hêjta ciwan in, xurt in, kar dikin û zarîbeyê didene hikûmetê, bacê didene hikûmetê ji bo ku ew pîremêr û ew pîrejin bêne xudankirin. Û gelek cara barê wa ser aboriya welatî jî gelek mezin e, ji ber ku gelek ji wa pîrejin û pîremêran nesaxên kevnar hene, nexweşiyên wekî bilindiya pesta xwînê an tansiyon, gelek ji wan nexweşiyên wekî penceşêrê an ku kanserê hene û gelek pare ji pare li wa tê mezaxtin li nexweşxaneyan di sîstema saxlemiyê de. Û vê pereyê jî hemî ew kes didin yê ku kar dikin û bacê didin. Gelek cara Li parlemanên Ewropayê behsa wê tête kirinê ku hikûmet bikete tiştekî qanûnî ku eger kesûkarên wan pîremêr û pîrejinan daxwazê ji pizişkan bikin, pizişk wan bi rengekê ku çi zerer, çi êş tê de nebîtin pîrejin û pîremêra bikujin. Yanî ew dibêne euthanasia yanî wekî ku bi îngilîzî dibêjin. Hindek welata jî bûye qanûn, hindî ku ez zanim Holanda ye, Belcîka ye, li hindek wîlayetên federal a Elmanyayê ye, li hindek wîlayetên Amerîkayê ye. Lê li hemî derê ew tişt nebûye. Meselen hindek ji siyasiyan mumkin e bixwazin hindek xemsariyê di kontrolkirina koronayê de bikin ji bo ku hindek ji va pîremêr û pîrejina ji. Yanî li ser milê xwe rakin. Yanî ez nizanim ku armancên wan ên siyasî êdî çi ne. Armanca siyasî ya wa ya herî aşkira jî ew e ku naxwazin ew aboriya xwe rawestînin. Aboriya wan ji bo wan ji her tiştekî giringtir e. Yanî wekî me li Kurdistanê eger em bêjin hemî hatûçûn hate rawestandin filan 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 ew naxwazin ew hemî şerîkatên wan yên mezin, banqên wan, karxane û fabrîkayên wan rawestin û kar nekin û berhem nebin. Yanî lê. Hindek ji wan jî wek Wezîrê Saxlemiya Brîtanyayê mumkin e hindek Kurdistanê jî bi axiftinên wekî wan hatibine xapandin ku got em divê bi rengekê xweristî an xweriskî em bergiriyê peyda bikin li dijî li dijî wê nexweşiya koronayê. Ev rast e lê ji bo kengî ji bo sedsala nozdehê yanî Li sedsala nozdehê rewşa me mirovan ji bo hemî nesaxiyan wisa bû. Yanî ji bo xurîkê, ji bo sorîkê, ji bo tîfoyê, ji bo silê, yanî em êşa zirav TB'yê ku tuberkulosê bêjîn. Yanî ji bo van hemî nesaxiya rewşa me wiha bû. Yanî derman nebûn. Yanî lê bifikirin ev mirovatî û ev hemî şehrewarî û hezareta me ku em pê dixurîn, em mirov xwe gelek gelek pêşkeftî dibînîn. Heta şerê cîhaniyê duê jî tiştek bi navê antîbiyotîka tune bû. Yanî tiştek bi navê antîbiyotîka nebû heta heta şerê cîhaniyê duê jî. Yanî kiyê tûşî êşa zirav silê biba, tederûnê, divê bi bi tebîiya xwe yan çareser biba yan jî miriba. Yê ku tûşî tîfoyê biba, yê ku tûjî xurîkê biba, her tiştek. Li dûmayiya sedsala nozdehê, li destpêka sedsala bîstê hêdî hêdî vaksîn çêbûn. Edward Jenner, Louis Pasteur paşingî gelekê bi ew tirk ji bo nesaxiyên salên hefteya dabû, dawiya salê şêsta destpêka salê hefteya li sedsala bîstê ku Rêxistiya Saxlemiya Cîhanê ragihand ku nesaxiya xurîkê li dinyayê nema. Niha bizav têne kirine eger hemû bizanin li Kurdistanê jî her sal salê du cara li bihar û payîzê Hewek tête ragihandin ya vaksînasyonê li dijî nexweşiya şelela zarokan. Ew jî hêvî tête kirinê ku ji ku hema bi yekcarî nemînîtin li dinyayê. Ji ber çi? Ji ber ku wekî xurîkê hêşta çi heywanekê dî, çi tiştekî dîke nehatiye dîtin ku xeyrî mirova ew vîrusa şelela zarokan bişê di nav de bijît. Ew nesaxî nayêne binbirkirin yên wekî malaryayê. Malarya di nav pêşiya de meselen dibînît. Em neşên binbir bikin. Lê hindek nesaxî hene wekî xurîkê ku tenê ya mirova bû hate binbirkirin. Şelela zarokan mumkin e bête binbirkirin. Hêvî ew bû, hêvî ew bû heta ez bêjim min bi xwe ez yek ji wa kesa bûm ku min hêvî hebû heta berî 20 rojan jî mumkin e dinya bişêtin karekê wiha biket ku vîrusa koronayê êdî nemînît. Lê bi wê xemsariya hikûmeta melayan li Îranê û bi wê xemsariya hindek welatên Ewropî ji wan jî wekî Îtalyayê êdî hemî tişt ji desta derket. Ez niha bawer nakim ku vîrusa koronayê vîrusek bê bête jinavbirin. Yanî di her mînîtin wekî va vîrusê dî. Li vê qînaxê vêca çi lazim e? Bi dîtina min tiştê herî giring ew e ku mirov bêt. Nehêlîtin ev vîruse di xîlalê meselen em bêjin di heyama sê heyva da hemî kesî tûş ket. Bila bibîte salek. Ji ber çi? Wekî ez da da bi we amar bibêjim. An berî wê ez bibêjim bila ez behsa tiştekê dî jî bikem ku mumkin e gelek kes xwe pê bixapînin û pêgîriyê bi rênûmaya nekin. Me ev tişt gotin ya Yek ji wan jî gelek kes, gelek heval, yanî bê ku bizanin ez dixtor im jî. Te dît bi rêya WhatsAppê, bi Messengera Facebookê, li ser wek dî bi telefon lînkên wan malpera wa tişta bo min datinên an vîdeoya, nizanim li Silêmaniyê çaresera koronayê hate dîtin, nizanim li Îtalyayê dibêjin çareser hate dîtin, nizan li Îranê, nizanim li Îtalya, nizan li Fransa. Ev hemî dilxweşkirinek yanî carê çi ji wan e? Meselen ewa ku tête gotin azîtromaysîn. Azîtromaysîn dermanekê dijê mîkroban e. Ew dijê mîkrob ji bo çi ye? Ew kesê ku tûşî koronayê dibîtin pişikên wî yanî mêlaka wî ya sor, kezeba sor ku gelek gelek wez'ê wê xirab dibît vêca ser wê re mîkrob dirûnine ser. Ji bo ku rewşa wî bête parastin, oksîjenê didenê, dibin têxin nav bin amîrê pişîdan, henasedana destkir, li hemî hemî renga çavdêriya wî ya sexlemiyê tête kirinê, yek ji wan dermanê ku didinê jî ji bo ku rewşa. Pişik an mêlaka wî ya sor xirabtir nebît azîtromaysîn e. Azîtromaysîn yanî vîrusa koronayê nakujît. Ev yek, ya dî wexta ku tu tu tûşî vîrusa koronayê bûy û tûş pişikên te îltîhab girt, êdî tu bi hêviya dermanan ji mirinê jî bê rizgarkirin, ew pişika te ya xirab bûye, em bêjin 20 ji sedê, 30 ji sedê ji pişika te ku xirab bûbît, êdî ew pişik çû çênabît ve. Yanî tu çima xwe tûşî nexweşiyê bikî ku bibêjî wela ma di îlac hê me kirin namirim. Rast e tu namirî li dawiyê lê niha dibêjin em em 3% bi tenê dimirin. 20% hewceyê nivandina li nexweşxaneyê dibin û 80% jî bi sivikî digirin. Ew bi sivikî girtin jî wekî her persî yanî gelek nesaxên min hene ez wekî doktor niha meselen gelek nesaxên min hene Her sal, her sal, her sal wextê persîva ev vê persîva êşka ku em dibêjin ya xefîf jî digirin. Ku li wa bibe îltîhabeka boriya baboriya ya kevnar, wê kevnariyê de akî ku bi erebî dibêjine îltîhat qesebat muzmin an bronşîta kevnar, êdî ew nexweşî, ew nexweş heta hetayê saxe xweşiyê bi xwe nabe. Enî ji koxikê, ji belxemê, ji bênkurdbînê, ji îz'ackirina derdora xwe, yanî bila namirî, ma persîveke pê nemiriye bes yanî ew ew zehmeta ku digehîte baboriya û digehîte pişikê an mêlaka sor êdî bi çi tiştekî nayê te çareserkirin. Çareser tenê çareser ew e tu ji mirinê rizgar bûyî. Lê tu ne ji serbarkên wê nesaxiyê rizgar dibî. Yanî xweparastin hemî cara baştir e ev yek. Ya duya yanî wekî min xwest bêjim li Kurdistanê heta niha me 77 nesax hene. Eger em bi awayekê matematîk bîrkariyê hesabê hesab bikin ku her yek ji wan nesaxan tenê rojê nesaxekî tûşê mirovekê sax tûşê nesaxiyê biket. Piştî 14 roja dê milyonek û 200,000 kes li Kurdistanê tûş bin. Heger 20 sedê bi tenê ji va hewceyê daxilkirinê li nexweşxaneyê bibin hesêb bikin, dê bîte nêzîkî 250,000 kesa. Nexweşxaneyên Kurdistanê têra wê nakin. Her wekî ku nexweşxaneyên Îtalyayê jî têra hindê nekir. Wan biryar da ew kesên 60 salî sertir daxilî nexweşxane nekin. Ji ber ku nexweşxaneya cê nema. Yanî ew tiştê me divêt eger vê gavê li Kurdistanê em daxwazê hîviyê ricayê ji hemî kesî dikeyin. Ji malên xwe dernekevin. Ji ber çi? Ji ber ku vîrûs naçîte mala ve. Ne DAIŞ e, ne ne hêzeka diya çekdar e dihête mala te. Tu ji mala xwe dernekevî ew nayête mala te. Ji şûna wê ku ew milyonek û 200,000 kes di xîlalê 14 roja de tûj bibin, bila di salekê de tûj bibin. Ew 250,000 kes şûna ku du heyva da hewceyê daxilkirinê bin ku çi xet nexweşxaneyên Kurdistanê têra hindê nakin, bila di salekê de tûj bibin. Şûna hindê ku êca wekî me got heger ew milyonek û 200,000 kesê ku tûj dibin, yanî li dû amara, ew amar jî bo welatên ku pêşkeftî bûne wekî Çînê, wekî va dewletê dî hatine danan. Yanî ew amar heta heta nuke ew amarên va nesaxiyên dinyayê ne, ne amarên hikûmeta Herêma Kurdistanê ne. Yanî sîstema me ya saxlemiyê, yanî nexweşxaneyên me wekî yên Îtalyayê nîne, wekî yên Çînê jî nîne. Ji bo wan 3 ji sedê ji xelkî dimirin. Yanî mumkin e ji bo me bibe 10 ji sedê. Ez dibêjim bila her ew 3 ji sedê bît. Eger hat û milyonek û 200,000 kes li Kurdistanê tûj bûn, 3 li sedê wa dikete nêzîkî 35,000 kesa. 37,000 kesa. Yanî herê Kurdistan dê xwe li ber hindê girîtin ku 35,000 mal bibine xudanên taziya, behîdar bimînin. Êca bînine ber çavê xwe ku gelek cara wekî ev li Sêbîra, wekî ew melayê ku li Silêmaniya çetê çêr, her kesê tûj bît, ewil kes zarokê xwe tûj diket. Ewil kes ji nû biçûkê xwe tûj diket. Xişk û birayên xwe tûj diket. Yanî eger Xwedê neket mirin jî hebîtin, ji wan 35,000 re îhtîmala dê gelek ew bin yê ku di êk malbatê de ne. Yanî karesatên mezin in. Hem ji aliyê mirovî ve, hem ji aliyê aborî ve, hem ji aliyê exlaqî ve. Yanî mumkin e ez ji xwe piştrast bim, gelek kes mumkin e wê hesêbê bikin. Ku derdkevî te ji derve ji ber ku min minet pêniye, ez nexweşiyê jî bigirim, ez ji wa 80 kesan me ez jê derbas dibim, ez dê ez dê sax derkevim. Ez dê sax derkevim, erê berê ez çend kesê dî tûj kem ku neşin lê sax derkevim. Dayika min a pîr neşin lê derkevît. Cîranê min ê pîr neşê jê sax derkevît. Yanî tenê mesele ne ez im. Yanî berpirsariyetiyeka exlaqî ya geleka mezin e. Gelek kes behsa wê dikin, em bi sebra wan re ji mal derkevin. Ew ro min digel hindeka minaqişe dikir. Mane xelkê bi me axir dernekevî çi biket? Min gotî dernekevî çi biket? Yanî dernekevî biçîte xwe û xelkê xwe zarokên xwe tûş biket. Yanî berpirsariyeka exlaqî ya geleka mezin e. Ne dilê xwe bi dermanên ku ji bo wê têne dîtin xweş bikin. Çi vaksena wê bît, kêmanî ve şeş heyv divên. Ne bes divên heta diristî bêne berhem înan û bikevine nav sûkê de. Yanî ji bo min û te jî wexta em kar bînîn wekî her vakseneka dî heta ew menaeyekê, bergiriyekê di leşê me de çi biket, kêmanî derdora sê heta şeş heyva divên. Ew yanî ew bergiriya ku me dil me dil bî. Mesela nuke berê xwe bike ew zarokên me hemî zarok ji dema bûnê heta dibine êk sal û nîv her heyv û nîva carekê her du heyva carekê bene van bingehên saxlemiyê û vaksena ku dadin. Ji ber çi? Ji ber ku yan meselen yek heye ku îhtimala hingû dît bît di xizma de di kesa de îşallah Kêm bin bes pa herî hene. Ew ên ku îltîhaba vîrûsiya cergî heye yanî ya mêlaka reş. Êkî hebî di malê de meselen ji bo jina wî ji bo zarokê wî jî vaksena dadinên. Heyva ewil piştî sê heyva paşî piştî şeş heyva. Yanî diviya bi kêmî ve tu sê cara danê heta tu bibêjî menaeyeka başî. Di bo vê vîrûsa koronayê jî divêt her wisa bît. Yanî ev roj jî vaksena koronayê bikevîte di sûkê de heta sê heyvê dî kesê çi bergirî beramber wê koronaya diristî nabîtin. Yanî dilê xwe bi ne dermana xweş kin, ne dilê xwe bi hindê xweş kin ku bêjinê çi niye. Yanî sê ji sedê jî bikujît Heger welê hat bê parastin, bê xwe parastin, bi kêmî ve, hin wekî min got yanî heke bîrkariyek e. Yanî ne sihr e ne cadû ye. Hevaleke min bênadiye ve di Facebookê de nivîsî, bin de nivîsî bî dixtor hinde mezin jî neke. Min got min mezin nekiriye ev bîrkarî ye tu jî şî li mala xwe esê bike. Ev ro 77 nexweş in. He êk ji wan êk nexweşî tûş ket, êk kesê sax, sibay dibine 144. Sê zibay dibine, du zibay dibine çend? 177, 144 ne 154 ne 77 154 da caranî du bû du zbey dikete 260 dikete 158 200 dikete 300 308 kes 308 kes. Her wisa roja sêyê 308 me bibine du dibîte 616 kes. Her wisa here, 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 hel mala xwe, hema li ser qelem, hes hewceyê hasîbê jî nake, hesket bi ser qelem û kaxez hesib ke, hesket mobayla xwe de hesib kin. Hûn bixwazin mobayla xwe de hesib bikin. Piştî 14 rojê dibîte milyonek û 200 û tiştek hezar. Yanî eger her kes bes êkî bi tenê tûj ket. Wekî min bihîst, heta deh roja jî kê li Silêmaniyê tûj bû, dabêne eve ew wî melayê ku çûye ber rehma Xwedê wî yê tûj kirî. Ev rojê li Sêbîra, nizanim gotin neh kes çend, heşt kes çend kes bes wî me wî kabrayê yê ku li Sêbîra hatiye dîtin wî yê tûj kiriye. Yek du sêyekî jê ji mala wî ne. Yanî ez nabêjim her kes heşt kesa tûj ket, neh kesa tûj ket. Herke her kesek êk kesî jî tûj ket, piştî 14 roja dê bine milyonek û 200 hezar. Kurdistan çar milyon û nîv e pênc milyon e. Yanî ne tiştekî kêm e. Yanî tu hesêb bike du heyva de du milyon kes li Kurdistanê tûj bibin hema hema vê xweparastina nîv nîv jî ku em hindek derdikevin hindek dernakevin hindek ji hindek li mal rûnên hindek li mal narûnên. Eger wisa jî bît yanî her her yekê ku nesax e her roj nes yekê sax tûj biket yanî piştî du heyva bibîte du milyon kes jî du milyon kesa da sê ji sedê ji bimirin dikete amareke gelek mezin nêzîkî 60,000 kesa. Yanî 60,000 kes du heyva da li Kurdistanê bimirin ne karesateke mezin e. Yanî we yanî ji vê mezintir we divê çiyê dî bibihîsin heta heta bawer bikin û li malê xwe rûnên. Yanî du milyon kes tûşê vîrusa koronayê bibin bi vê rewşa heyî. Wextê ez bînim yanî xelk yanî şurte ji bo xatira te hatiye ser cadê. Asayî ji bo xatira te hatiye ser cadê. Yanî ew jî dixwazît wekî te li mala xwe rûn te xwarê de tûş nebît. Yanî wekî min dixwazît ne wekî te. Ê yanî tu narûnê eger ew asayiş û şurte nemînin û tu derkevî û sûka girtî bîtin û hemî tişt wekî berê bîtin, nêrgile wekî berê bîtin, melha wekî berê bin, nivêjê cum'ê wekî berê bin, nizanim çi bîtin. Yanî her kesek bişêtin rojê deh kesa tûşker nakêşte du heyva dê du milyon kes tûşî bin li Kurdistanê. Ê du milyon kesa da jî wekî ku min got sê ji sedê jî mirina wê hebît yanî dikete 60,000 kes. Karesat e. Behsa miaşa dike. Nenî ez nabêjim li Kurdistanê hene yê ku ji aliyê darayî ve rewşa wan gelek xirab e. Karker bûne, li ser xaniyan kar kiriye, eger rojekê neçît mumkin e zarokên wî birsî bimînin. Bes ez bawer nakim kes li Kurdistanê hind birsî bît têra du heftiya neşêt îdara xwe biket. Wî nebît hevalekî heyî, dostekî heyî, xizmekî heyî, birayekî heyî, pismamekî heyî. Şerm tê de nîne. Li malê bimînin bes wa dosta û xwe û zarokê xwe tûş nekin. Bimînin di xweşiyê de xatira we.